Ciranê cote ode du salon Ciran ciran ciranê hey cote ode du salon Ciran ciran ciranê ne bihaye ne erzan Ciran ciran ciranê hey ne bihaye ne erzan Ciran emlak Mêmal bimînin bê cîran nemînin. Cîran emlaq, kirîn û kirêkirin karê me ye. Ji bo kirînê pêlî yekê, ji bo kirêkirinê pêlî dudiya, ji bo ku hûn sekreterê me re biaxivin pêlî sifirê bikin. Sifir, sifir, heşte sifir. Alo cîran emlaq ez ji cîran emlaqê Hesen ez çawa dikarim alîkariya we bikim gelo? Herim ku de, herim ku de, ji derdê te herim ku de, zaten ez birîndar im, ji derdê te herim ku de. Ji bo mekteba zarokê xwe pêli yekê, ji bo pêdiviya mitfaxê pêli duduyan, ji bo ku hêrsa jina we derbas bibe pêli sisiyan, Ji bo sê telaqa hevdu berdayê pêlê çara bikin. Ay cana min dengê te îro çiqas xweş tê. Lê cana min hemû karê ma li ser piştan bê li pişte cana min. Tu li ku derî? Bû êvar êvar. Ya ez li ku derê bim ez dixebitim ez ser kar im ez çi bikim? Dewr dere. Heya êvarê stran dibêje cîran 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 dixebitim. Yaw ew telesekreter e telesekreter hemû fîrmayên mezin e de wisa çêdibin yaw. Fîrmayên mezin. Çerçî Hesen bi bazinê jina xwe dikana emlaqê vekiriye bûye fîrmayê mezin. Maşallah maşallah. Yaw cana min ez bi rastî jî fêm nakim. Yaw ez ji kerê dikevim tu dibêjî maşallah ez li kerê siwar bim tu dibêjî maşallah. Yaw ez dikanê me dixebitim ma êdî ez ê çi bikim yaw. Yaw de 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 dev deva me ne karê me heye hadê hadê. Bes bes bisekine. Min ji te re lîste şand ser WhatsAppê çend pêdiviyên malê heye. Wan bistîne û zû were malê haydê. Yaw temam temam ez bistînim tamam. Ji bîr neke ha. Temam ez ji bîr nakim tamam tamam. tamam. Min ji te re got ji bîr neke. Yaw temam ez ji bîr nakim ha. Oo weleyî hetka malê dî yaw Allah Allah. Merheba, qewet bê. Merheba kerem ke birê. Ev der cîran em laqa. Pêxureke te pêlê kire. Belê belê ser çavê min, ser serê min, ser îşqa min re hatî. Kerem ke rûnê birê min, kerem ke rûnê. Te gezebem qetan bû qey pê nakiriya. Birê min, ez Hesen. Ji cîran emlaqê Hesen. Tu bi xêr hatî ser çavê min. Birê Hesen, çawa yî? Ez baş im, ez çawa dikarim alîkariya te bikim? Ji min re malek lazim e, maleke kirê. Ax! Ax! Xazî şûna vê peyvê de te xençerekî bera siringê min bida û te wiha bigevizanda lê te vê peyvê negota. Kirê çi ye yaw? Ya bira rojek jî însanekî ji vê deriyê derkeve. Bira bêje ez dixwazim erazîkî bistînim. Bira bêje ez dixwazim dikanekî bistînim. Ez dayîrekî bistînim yaw. Ez jî însan im yaw. Ew ev çi menyaqa? Bira, min got ez malekê dixwazim, min negot ka canê xwe bidim. Tamam, tamam, hêrs nebe, hêrs nebe, tamam, sakin, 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 Hesen sakin, Hesen sakin. Ez ê mesela te çareser bikim. Alo, Nûredîn, zû cîrana alda were vê derê, mişteriyek heye. Ez li dikanê me ez li ku derê me, zû! Birayê min, navê te bi xêr? Îdrîs. Îdrîs, tu niha li ku derê? Li malê nav doşeka xwe de ma. Ez piriya jî dikim. Ma li ku derê ne dikana te ev der. Navê vê dikanê çi ye? Cîran em. Ha! Bravo. Îdrîs, em li vê derê ji xwe re kirêciya nagerin. Û çi digerin? Em cîrana digerin. Mezinên me çi gotine? Gelek tişt gotine, gava dî tiştin gotin. Çi gotin? Got em xanî kirê nadine te. Ha ne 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 ez wî nabêjim. Mezinên me gotine ku tu bikaribî bistînî her tişt erzan e. Ê ez nikarim bistînim. Ew ê demê biha ye. E temam biner. Cîrantî li ba me pir girîng e. Mezinên me çi gotine? Gotine cîranê xirab dev jê berde bila here, diranê ku diêşê jî Bikişîne bila here. Ev gotine ser teqwîmê bû. Ne, vî zana Farqînî nivîsîbû, min jî ser nivîsa wî hilda. Niha temam em dev jê berdin. Binêr. Ez dixwazim malekî bidime te kirê. Mala ku ez bidime te qata duduya ye. Ji min re qet ferq nake. Lê. Lê. Ji bo cîrana ferq dike. Çima? Cîrana qata sisê û cîrana qata yekê wê werin vê derê. Wê te ji îmtixanê derbas bikin. Ku tu ji îmtixanê derbas bûyî, derbas bûyî. Lê! Lê? Ku tu derbas nebûyî. Derbas nebû? Te pê girt. Tê. Başiya stîyo xwe bixwînî pîw biçî. Xalo ma ev îmtihana çi ye ma KPSS ma çi ye? Ha te got KPSS hat bîra min divê tu cüzdana zewacê jî bînî. Zewac? Nebê. Nebê ez ezeb im. Nebê ez ezeb im. Tu bêkar î. Ya Rebbî! Ya we dixwazim ez vê malê bidime te kirê tu hatî çi dibêjî? Tamam Hesen, tamam hêrs nebe. Sakin, sakin ez mesela te çareser bikim. Ez ji cîran emlaqê Hesen ez mesela te çareser bikim. Tamam. Bine. Ev çi ye? Gustî de. Tamam, tiliya xwe bîne. Ji îro şûma tu ezeb nînî. Tu nîşanî ha. Aha. Ev jî dawetnama te. Mehek şûnda dawet te ye. Tamam. Ez te pîroz dikim. Wela mala te ava. Em hatibûn xaniyê kirê te em zewicandin. Here li birayê Hesen. Pirs bê eybê daweta min li ku derê ya? Li gund e, li otelê ye, li düğün salonê ye, li ku derê ye bira? Daweta min li ku ye? Li otelê ye. Nizam navê hezkiriya min çi ye? Navê wê çi ye heq navê keçikê çi ye? Ya ev çi ye? Veke bixwîne. Allah Allah. Besîme. Çi navekî xweş e. Evdirehman? Evdirehman kî ye? Navê te İdris bû ne? Ha? İdris, îro şûma navê te Erhman. Na wala İdris e. Erhman, Erhman. Na İdris e. Erhman e ya, Erhman e, navê te Erhman e. Erhman rabe. Erhman rûnî. Erhman biçe. Erhman were, were, were. Erhman navê bavê te çi ye? Erhman navê diya te çi ye? Erhman tu çi dikî? Erhman te çawa kir? Erhman tu çi karî dikî? Erhman tu çawa yî? Tu çi silametî saet te xweş e? Erhman tamam. Îro navê te Erhman e. Ez te pîroz dikim. Avê navê min çi bû? Ya Erhman! Ne ew yê rastî. Te navê xwe rastî ji bîr kir? Ew navê karkê min. Tamam. Te navê xwe rastî ji bîr kir be tamam e. Binêr Erhman, tu çi karî dikî? Ez xwendevan im. Ah! Ah! Ya ev çi ye ya? Ya ku ji bo ku ez mal bidime te ez tev digerim tu hatî ji min re çi dibêjî ya? Te qet xwendewanekî tibê yan jî mihendisiyê bi navê Erhman dîtiye? Ya Sofî Erhman heye, Hecî Erhman heye, Mele Erhman heye, Erhmanê dikancî heye, Erhmanê marangoz heye. Ya Erhmanê xwendewan te ku dîtiye ya? Te ev nav min kir. Na! Derhal ji xwe re pîşeyekî, karekî, meslekekî bîne. 10 sale tu wê karê dikî, tamam. Tamam. Tu 10,000 maaş distînî. 10,000. Du meha carek jî ikramiye distînî, tamam. İkramiye jî. Erê, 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 tamam. Wala mana wa va. Cîran em lav birîncî ya. Kar jî ji me re dît. Hele bê. Spas. Baş e, min te zewican bi kar ji te re dît, min nav ji te re dît, her tişt dît. Mala te va. Lê binêr cîranê wiha werin, niha yê werin. Tu amade yî ne rola xwe bilîzî? Ez, ez ne şanoger im, xwendevan im. Ya tu vê malê dixwazî yan naxwazî? Çawa naxwazim? Tamam, wê dê sixin. Tamam. Aha, way, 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 ser çavê min. Fahrettin Bek, Gülizar Hanım. Ne, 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 ne. Hey Gülizar Hanım, Fahrettin Bek. Ya ji kerema xwe re vê rûçikê binarin ya. Wallahî ez rê de vê rûçikê bînim, ez hema mifteyê bidimê ez bêjim were pekirêciyê min. Erê Kur'an. Maşallah. Çi sê numara ye? Dev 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 dev. Ha. Baş e temiz. Ve heya na tiştek wiha neyîtiye. Tamam. Ha. Tu tu ezê ben zewcî. Hesen. Namzetê kirêciyê tu wî? Erê ez ma pam jî birîntî sira. Tu ezê ben zewcî. Hem ezebim hem zewcî me. Çawa ya davetname wî heye, mehek şina daveta wî heye binêr, binêr. Gustîla min. Navê te çi ye? İdris. Çi? İdris. İdris işte Abdurrahman nivîsî. Ya navê te Erhman nebû. Erê Abdurrahman dinivîse. Hesen. Ha xalo. Ha. Bak. Ha. Fahrettin Bek. Dengê vî gelekî bilind e. Belê Fahrettin Bek. Beş beş. Bavêm gotiya. Hey. Ez navê kalkê xwe dikim. Hey. Gotiye İdris. Hey. Diya min jî gotiya. Çikê me sê xalê jî heye. Hey. Wê jî gotiya Emîn. Çi alaqa wî bi Abdurrahman Bey re heye? He? He. Çûne nüfusê. Bi hev kedna. Diya min gotiye Emîn. Bavêm gotiye İdris. Diya min gotiye Emîn. Hey. Bavêm gotiye İdris. Hey. Nüfus müdürü gotiye Abdurrahman. Erhman Bek, Gülizar Hanım. Bi rastî jî Hesen o dixwazim. emlakçiyo. Cavê min qet te nagira. Na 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 ev kirêcikî tam li gorî we ye, karî wî jî heye ha, deftana dixebite jî. Tu dirava nakî ne? Na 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 tam kirêcikî li gorî dilê we ye. 6 sal berê keçikekê hat te got hefteyek ji te dihate wî ye ewa 6 sal e ezê ben hor dijî. Ma qismet, ma nîşana xwe xirab kirine sûcê min çi ye? Bûk li ser hespê kes nizane qismeta kê ye? Wala la. Heseno. Nava çavê me çavê te weke diza dileyîzin. Ev ê di qeta pênca de ev heft sala jîn û mêrek li wê derê ne. Ne zarok, ne dê, ne bav. Gelo ev xweşewîstê hevin an çi ye xêr e? Bêje. Bêje! Yanî vê derê de kê zaroka çêdike? Ha? Ka ez we bipirsim kê zaroka çêdike? Ya werin marketekê binêrin şîr bûye çiqasî ha? Potê zaroka bûye çiqasî? Mama bûye çiqasî? Kê dikare zaroka çêbike ya? Ew jî belengaz zaroka ji xwe re çênakin. Lê dê bavê we çima nayê sêrikî li wan adin? Dê bavê wan çima nayê? Ya haya we ji perê balefira heye bilêtê balefira? Çiqas biha bûne? Kê dikare were zinzarê xwe ziyaret bike ya? Wala rast e heyat biha ye. Ê Hesen temam. Lê ew qata heşta? Qata heşta ez pişt derî de li mêrcekê dinêrim her carî ez dibînim 57 ciwan li dû hev destê wan de jî poşetê reş. Dikevin malê derdikevin. Ew çi ye? Hesen. Evet. Ez teessüf dikim. Ha. Gulîze xanim bi rastî jî ez te teessüf dikim. Ya ew kî ye? Ew ê ku malê kirê kiriye kî ye? Kî ye? Mamoste ye. Mamostekî çawa ye? Ka ji min re bibêjin. Çawa ye? Ji kar hatiye avêtin ya. Mêrik ji kar hatiye avêtin. Ku hekalî ye ya. Ji bo ku ji bo ku kirêya xwe bide, debara mala xwe bike çend heb şagir ji xwe re dîtiye, dersa taybet bide were ya. Ya vê yekê qebûl nakin. Ê Hesen ê di poşeta reş de çi ye? Pirtûk in ji bo ku kes nizanibe ders bide dixin di poşeta reş. Ê Hesen dengê şûşa jê tê. Ya ew mamosteyê fîzîkê ye. Fîzîk dersa Kimya, kimya. Ha bibore kimya ye. Dersa xwe mala xistiye laboratuvar wira ceribandin deney meney çêdikin ya. Wax wax dedî me çawa bo bera daxistiyo. Heseno, heta bedre de hinekî em yanî qalî kir. Lê ew qeta zemînê heye. Yanî şeş heftê sibihê eynî weke kozika berxika paz heye ke weke keriyê paz. 60 heftê heb zarokê çar pênc salî tê dikevine wê derê de. Te ji we re çi bêje Heseno? Ha çi bêje Hesen? Kayê çi bêjin? Ez o pîroz dikim. Bravo. Ez te pîroz dikim. We şaşiyekî min ê mezin dît. Ha Bravo. me carê me qeta. Bravo. Me Ew der carê kreş me e. Ew der kolej e. Rast e. Rast e ew der kolej e. Lê kolejek çawa ye? Çawa ye? Çawa ye? Hûn kîjan zimanê diaxivin? He? Kurdî. We bi zimanê dayika xwe perwerde dît, he? Na. Ya ew der hatin ji min gotin, ji min re gotin em dixwazin zaroka fêrî zimanê Kurdî bikin. Lê Min jî bi veşartî ew der da wana zarokê me li wê derê perwerde dibînin. Qet wijdana we tune ye ya. Qet wijdan di we re tune ye ya. Ez teessüf dikim. Bi rastî jî ez teessüf dikim. Ez ji we xeydî. Ya Heseno, Efû ke, te efû. agir bi der binê me xist. Ya erê heta me demik nabû. Lê weke pirsekê di serê min de mêre Heseno. Ya bînaya me neh xanî ne yanî neh daîre ne. Ya navê hefta Ebdurehman e û yê pênca jî Besîme ye. Ê tu ji vê re çi bêjê gelo? Ser xêrê be Evdurehmanê Heştemî. Evdurehmanê Heştemî ser xêrê be. Pîroz û bimbarek be. Ew jî kirêciyê Evdurehmanê Heştemî. Wî Ebdurehmanekî nû çêbû. Erê. Ê Hesen, niha ez o roj ketim mala xwe te oda mala min jî daye kirê. Yek di Ebdurehmanek jî wer Ha Evdurehmanê siyemîn tamam tamam. Te wî sibê bişîn ez ê kontrat çêbikim. Hadi. Ebdurehman, wî ser çava hatî. Ser çavê min, ser serê min. Evdurehman sibê were em ê kontratê çêbikin. Ser çava, ser serê.